Li Rojavayê Kurdistanê cotkarên Kurd ta salekî li ser zeviyên xwe kar dikirin, da ku sûdê ji berhemên wê bibînin. Lê niha kar dikin da ku agir di nav zeviyên xwe de vemrînin, ji ber ku agir berî cotkaran destêxwedanî li ser berhemên çandiniya wan. Jêderên Xwecihî Sûrî belav kirin ku şewtandina zeviyên cotkaran li Rojavayê Kurdistanê berdewam e. Ya herî dawî jî 500 donim li her yek ji gundên Silmasa, Erîş û Tiltewîl li gundewarê Tiltemir şewitîn. Herwiha li gundê Tilibrak jî li gundewarê Qamişlo 400 donim hatin şewtandin. Her di heman derbarê de û li gorî jêderên Xwecihî Sûrî ku grûpên çekdariyên bi ser Tirkiye ve li her yek ji gundên Enîqilhewa, El-Qasimiye û El-Rîhaniye ku dikeve bakurê Tiltemirê li gundewarê Hesekê agir bi zeviyên cotkaran xistin. Herwiha hejmarek ji malên sivîlan jî şewitandin. Berî demekî jî jêdereke Xwecihî ji Radyoya Basra ragihand ku grûpên çekdariyên bi ser Tirkiye ve bi mûşekan armanca gundê Tilhermil li gundewarê Zirganî kir, bê ku tu zanyarî derbarê ziyanên canî werin diyar kirin. Êdî rewşa welatiyên Rojavayê Kurdistanê zehmet bûye ku ji bilî şewtandina dexilûdanê cotkaran ku rojane li deverên cuda cuda şewtandina zeviyan bi siyaseteke plankirî û rêkxistinekirî tê encam dan, nerxê dolarê Amerîkî jî li beramberî lêreya Sûrî buha bûye û ew yek jî dibe sedem ku nirxê kelûpelan buha bibe û baca herî mezin welatiyên Rojavayê Kurdistanê didin ku jiyana hejaran hejartir kiriye.